Derbarê pêşveçûnên siyasî bo rewşa Sûriyê û mijara avakirina şandeya dijbiriyê bo beşdarbûna civînên Riyad, wezîrên derve yên welatên Amerîka û Erebistana Siûdî û Îmarat li paytexta Îmarat Abu Dhabî civiyan. Mijarên di civînê de hatin gengeşekirin ew bûn projeya Erebistana Siûdî bo avakirina dijbiriyeke nû û xwestekên wê di danûstandinên bi rejîma Esed re herwiha helwesta siyasî bo veguhestina li Sûriyê. Nivîsgeha Wezareta Derve ya Amerîkayê daxuyaniyek derbarî vê civînê belav kir û têde got ku John Kerry li gel Adil Jubeir û Abdullah bin Zayed civiya û xalên amadekirina civînên Riyad û projeya veguhestina siyasî li Sûriyê û şerê dijî Daişê hatin gengeşekirin. Daxuyaniyê dazanîn gotê aliyên civînê bi hev re kar bikin da guhevalên nû ji xwe re bo şerê Daişê li Sûriyê peyda bikin. Daxuyaniyê wiha got ku hersî wezîran li ser veguhestineke siyasî û avakirina hikûmeteke û destûreke nû li Sûriyê tekes kirin, her wiha dê hilbijartinên pêşwext li gorî xwesteka gelê Sûrî pêk werin. Wezîrê hersî welatan li ser wê yekê jî tekes kirin ku ew ê di piştgiriya dijbiriya Sûrî de berdewam bin. Hêjayê gotinê ku ev yekemîn car welatê Îmarat bi vî rengê fermî beşdarî danûstandinên bo krîza Sûriyê dibe û wiha Abdullah bin Zayed helwesta welatê xwe diyar kir ku wê welatê wî bi xwesteka Erebistana Siûdî û Amerîka re ye derbarî çûna Esed. Her wiha di civîna Riyad de û li gorî agahiyan dê şandeyeke Kurdî jî li gel dijbiriya Sûrî di civînên Riyad de beşdar bibin û hate diyarkirin gonûnerên enekesê li gel şandeyên netewên yekbûyî bo Sûriyê Stîvan Dîmistora li Tirkiye civiyan da got Kurd jî di civîna Riyad de beşdar bibin.